nek însanekî dîtirê. Ji ber ku her însan weke dî me bijim jinê kole dibînê û jinê yanî sivik dibînê, jinê erzan dibînê. Yanî ev vî tiştî jin hatiya naskirin. Ez bijim yanî li vê weke heta niha jî dîrok û tarîxeke jinê nehatiya nivîsand ji xêrî ez bijim jin erzan e, wisa jin kole ye, jin tiştê wisa ser jinê hatiye derêxistin netîve tiştekî ser jinê ê baş heta niha nehatiya ez bijim derêxistin. Bes yanî ez bijim li dema niha de em ê weke bijim hedekî em ê wisa dayînin. Em ê pirsgirêkê jina em ê yanî ber van tişta bisekinên, van tiştê xelet em ê bikin da yanî em bikine tune. Her zawiyeka Şingalê de tê de keçê Êzidî heke tê de enif re derbas bûn, şiddetê herî mezin re derbas bûn û tê de ji dayikê wan, ji babê wan, xwişk û birayê wan veqetandin. Şingal jî cihekî wasinekî dîrokî her wê bimîne. Em çima destpêkê dîm em dîm dibêjin tarîxa me. Tarîxa me ya Êzidiya û em bigihîne heqîqeta xwe em çawa mesel em heqîqeta xwe em zanibin weke civaka Êzidî. Her civakekê de heke jin çendiya zane bê ew civak hewqasiya zane ye. Çendî mesel ew jin yanî a xwedî îrade bê ew civak jî hewqasî mesel xwedî îrade ye. Ji ber wê yekê jî em dîm gelekî em giringiyê em didin zanebûna a jinê û taybet yanî milê ê perwerdê de perwerdekirina a jin û rêxistinkirina a jinê. Ev jî teb'an ev keçê ciwan çê dibe ê heke pêşengtiyê ji vê civakê re bike ew dîse jî ciwan in. Em hemû divê derê ne em ciwan in. Rolê me çend mişkaya heke îro em kom bibin tiştekî wisa ne ji me bi xwe re serbilindî ye karibin divê derê qala a pirsgirêka bikin. Yani keçê ciwanê Êzidî gihiştibin wê astê heke li bayek û dîtir bicivin û qala pirsgirêkê civakê bikin, qala pirsgirêkê jin bikin û bi xwe jî çareseriya xwe li ba xwe dibihnin. Yani lêgerînvanê çareseriyê bin. Ji ber çaxê heke çareser bibe pirsgirêkê jin wî wextî wê jin karibê azad bibe û her wiha neke wê karibê heke civaka xwe jî azad bike. Ev tişt jî qîmetê wê gelek e û karin bêjin heke gaveka a xurt a tekoşînê ye a ber bi azadiyê ve ye ev tiştê xwe jî. Hêvîne heke mesela ev semînerê wisanê her dewam jî bikin. Çendê heke hebin jî ji ber pêwîstî gelekî hine. Em bêjin yanî koletiya jinê ye heke mesela hatiye destpêkirin jî ne ev ro û duh tune ye. Yani 5000 salin e ji wextê heke sîstema dewletê bi xwe hatiye avakirin jî û hetanekî roja me ya ev roj jî her dim jî koletiya ser jin têye meşandin. Her dim jî heqê jinê têye windakirin. Ji ber wê jî mesela heke îro em bêjin em ê tola vê yekê em ê rabikin, em ê bi zanebûnê me rabikin tola vî tiştê. Tola hewqas yani koletiya heke mesela me kirî taybet jî zihniyeta amêr ya heke ser jinê ya heke hatiye meşandin tola hevqas salî îro heke mesela em qal bikin wê bi zanebûnê wê derkeve pêş. Zanebûneka heke mesela bi rêya fikr û felsefa Serok Apo. Ê heke mesela yekem bû ê ke got azadiya a jinê azadiya civakê ye. Ê berî bû ê heke mesela giringî gelekî dayî azadiya a jinê. Ji ber heke hetanekî roja ev rojî rast e yanî meselen dîm jî li gotinê xwe de em tînine ser ziman em dibêjin beriya fermanê û piştî fermanê. Ji ber çi yanî em vê gotinê em her dîm em tînine ser ziman? Ji ber berî fermanê çawa meselen jin di wê astê de bû yani net ferqa a wî tiştî de bû rêxistin çendiya giring e, perwerdekirin çendiya giring e, saziyet jin bi xwe ava bibin çendiya giring e, jin ne li wê ferqê de bû. Jiyaneka heke jiyanê dikir jî ne ferqê de bû çendî tê te helandin. Çi siyaset ser jinê tê te meşandin. Hetanekî ferman çêbû û di wê fermanê bi xwe jî de şexsê jinê de xwestin heke miletê Êzidî qir bikin. Miletê Êzidî ji binî mesela tune bikin. Ji ber wê jî çaxê heke piştî fermanê ev rêxistinê heke hatine avakirin jî jinê van rêxistinê xwe de îrada xwe bi dengê xwe aniye ziman û got ev rêxistinkirina xwe bi zanebûna xwe em ê bersiva a fermana 75 fermana em ê hilînin. Yanî ev tiştekî heke em bêjin em tînine ser ziman û fi'liyen em pêk tînin jî wê mohra xwe tarîxê bide rojekê. Ji ber yanî keçê ciwan êd heke di vî emrî de karibin yanî bên û behsa a pirsgirêka bikin, pirsgirêkê jin xelas nabin. Ji ber niha li her cihekî heke jin miqabilî şidetê tê, miqabilî qetilkirinê tê, jinê gelekî emrekî kiçik niha têne windakirin. Ew çi hin berpirsyartiya vê saziyê ye. Saziya rêxistina ciwan e, a komelên ciwan e. Ji ber çaxê heke ev sazî hatiye avakirin ya komelên ciwan e, karibû bibe cistrekî, karibû bibe çareseriyekê ji van jina re jin karibin bên xwe li vê saziyê bigirin. Karibin heke yanî ew mianatê heke dibihnê çawa ji van mianata xelas bibe. Ev jî em bêjin heke giringiyeka xwe gelekî hene. Karekî bi vî şiklî heke mesela îro Şingalê tê meşandin. Jina ciwan ya Êzidî niha fexrekî gelekî mezin e heke li her saziyekê de ciyê xwe digiriye. Em bêjin saziya ciwana bigire, saziya mamosta bigire, jin bû xwedî yanî mesela esker çêbû jê yanî her mecalî de jinê ciyê xwe girt. Milê ragihandinê de em bêjin yanî her ew bi xwe jî meselen bû hêz jinê re. Her jî meselen yanî jiyankirina heka jiyan dike jin bi xwe jî berxwedaniyeka geleka mezin Şingal de nihanekê jiyan dike. Ji ber hetanekî bigihê mafê xwe aliyekî de ji ber mafê xwe berxwedaniyê dike û bi sayê wê berxwedaniyê jiyan dike. Heke em van her doka em jê qut bikin yek deqîqê em ê nikaribin jiyan bikin Şingalê. Ji ber Şingal cihekî wasinê çi heke em bêjin Şingal bîra her yekî ferman tê. Çi heke em bêjin ferman li bîra her yekî jî Êzidî tên. Em van her sê tişta em nikarin jê qut bikin. Ji ber wê jî giringiya wê gelek e. Taybet mesela nihanikê heke em bên behsa a pirsgirêka bikin, pirsgirêkê ciwana ê heke mesela rû bi rû dimînin. Çi pirsgirêka vê civakê heye çend himî dibîne heke bi rêya jin û bi rêya ciwana wan ser vê civakê bidine meşandin. Taybet şerê heke nihanikê tête meşandin, rast e şerê 2014 şerê silehê bû, her yekî meselen zanî mesela şer e û me dijminê me li miqabilî me bû me dît, me nas dikir. Lê hima şerê heke nihanikê tête meşandin şerê taybet e. Şerê heke meselen weke îşa seretanê. Yanî îşa seretanê pê bigire hîda hîda bi xwe bête helandin hetanekî bimire. Hetanekî bimire jiyaneka mirî jiyan bike. Ê em wê jiyana mirî em çi carî ji xwe re qebûl nekin weke ciwan. Çi carî jî jiyaneka mirî, jiyaneka bê îrade, jiyaneka bê ziman, jiyaneka bê çand em wê ji xwe re qebûl nekin. Em wê jî bikin ibra ji xwe re. Dûrketina ji welat ew bi xwe jî fermana hera mezintir ye. Ew bi xwe jî qetilkirina hera mezintir ye. Heke em îro bêjin min Êzidî ne, lazim min Êzidiyatiya xwe jî xweyî derkevin. Lazim e em dîn û cih em bêjin dîn û welat çi carî ji yekû dîtir nequta. Ji ber çima me got çaxê em dibêjin Şingal ê heke dibîra her yekî tê çi ye? Êzidî ne. Çi em bêjin Êzidî dibîra her yekî Şingal tê. Yanî û wê ve girêdayî ferman li bîrê tê. Em wê jî zanibin kirnayî ne tarîxa xwe, ne dînê xwe, ne jî welatê xwe em vî tiştî înkar bikin. Weke jin bi taybet lazim e yanî em çawa vî tiştî bi taybet vê nihanekê vî wed'ê heke em tê de jî de siyasetê gelekî mezin û planê gelekî mezin dibîne heke ser civaka me bidine meşandin û dîm jî rêya koçberiyê li ber miletê me xweş dikin. Niha keçê ciwan, xortê ciwan bi xwe jî bi hezara dikarine berê xwe bidine xaric. Çaxeyeke berê xwe bidine xaric, ew xwe jî em lazim e ji xwe re bibînin pirsgirêkeke hera esasî. Derveyî welat bûye weke modelekî. Modelekî pêşketiye nêv ciwana de taybet her yekî bêje Şingal ez ji rehet bûm ez derketim. Ez çûme xaric. Lê nizan heke jiyana ad wê derî de heke jiyan bikin jiyaneka bê ziman e. Jiyaneka bê çand e. Dûrî urf û adat û teqalîdê xwe ye. Jiyaneka heke meselen çê wê derê. Ev spehîtaya wê derê tête xapandin, dibêje ha ez gehiştima minteqetil eman, ez gehiştim cihê eman. Di vê derê de ez azad im. Yanî azadiya xwe bi çona xaric dibînim. Lê azadî jî hevala me Şîlan jî aniye ser ziman, me azadî me gelekî xelet me fîhm kiriye. Azadiya me bêyî welatê me nîne. Azadiya me bêyî civaka me nîne. Heta em civaka xwe em azad nekin, em ê nikaribin heke em azadiyê hîs jî bikin. Çi carî jî em ê nikaribin heke azadiyê em em xwe azad bibihnin di vê derê. Em bêjin di baş e, ez weke şexsekî ez ê azad im, ez derveyî welat im, ez ciyê xweş im, her ciyekî ez bixwazim ez nê me, lê heta nekî roja îro jî xwişk û dakê me di bin dexta dijmin de ne. Heta nihanekê jî xwişk û dakê me têne firotin, têne ixtisabkirin, têne qetilkirin. Heta nihanekê qesba teyarê dîm ser pêşengê di me, ser ciwanê me her dîm a mistemir e, tê hedefgirtin. Em ê çawa karibin heke em bêjin em azad in? Em ê çawa karibin weke ciwan em ê bêjin em di rehet in? Em jiyaneke rehet em ji xwe re qebûl dikin. Ev dixûtat hemi ser civaka me bin, heke em bêjin em ciwan in, em pêşengê di vê civakê ne. Me me got heke me negot. Her êk me weke ciwan e, me dibihnê heke pêşengê di vî miletî. Ji ber wê keçayeke me ev bar me rakiriye ser milê xwe, me ev hedef me daniye pêşiya xwe, qasî hedefa xwe lazim e em xwe ava jî bikin. Heke em qala pirsgirêka bikin, ev û ev filan pirsgirêk heye, pirsgirêkê me gelek zehv in. Pirsgirêkê me herî esasî yek ji wan jî ji bê perwerdekirinê ye, ji bê rêxistinkirinê ye. Çaye heke ev her du me esas girtin, taybet weke jin, em ê karibin heke em rêxistina xwe bihtir berfireh bikin, em milê tekoşînê de, milê hezkirina xwe welat, em lê xwedî derkevin. Wî wextî em karin bêjin, belkî em nebêjin heke em hinekî em mirtah bûn, lê eleqel wicdaniyên wê em ê rehet bibin. Ji ber bê ked azadî nayê. Çi carî jî bê ked azadî nayê. Heke evro hinek dibêjin em ê rehet ne, em li malê xwe de dirûniştî ne. Ya em rehet îro em gehiştine xaric. Yan rehet îro em diçine medresê em dewama xwe dikin. Yan rehet îro ez li ba zarokê xwe rûniştî me. Ya ez îro li ba bavê xwe rûniştî me, ba daka xwe rûniştî me. Çend himi ev saya çi ye? Himi ev saya wê ye heke mesela tekoşînek li vir tête meşandin. Hinekî dîtir ji dêla wan ve tekoşînê dikene, hinekî dîtir xwînê dirijînine, hinekî dîtir xwehdanê dirijînine, heta fî sebîl ew karine rehet li malê xwe rûnihin, heta fî sebîl ew bikin. Ji ber wê yekê jî em wê berpirsyartiyê em jê nerevin, em berpirsyartiya xwe em karibin lê xweyî derkevin, em rêxistina xwe bihtir em berfireh bikin, em karibin xwe bigihîn her ciwanekê, her ciwaneke heke îro zehmetiyê dibînê, her ciwaneke heke pêwistiyê wê bi destekdayînê heye. Îro erkê me ye heke em xwe bigihîne wan û em karibin heke em bersiva ev çend plan planê çevir ê heke ser vî miletî têne meşandin, îro erkê me ye em karibin ji wan plana re bi saya tekoşîna xwe, bi saya rêxistina xwe bi yek dengî em bêjin bes e. Yanî ev tişt jî bi peyvê bi tenê têrê nake tê. Ev tişt bi kedê çêdibe. Ev tişt bi fiil çêdibe. Ê ke vî fiilî jî bike kî ye? Ê ke vî fiilî bike ev ê ke di vê derê hazir û dirûniştî ne. Ê ke di vê derê hazir û dirûniştî û bi sada ê di weke wan ne. Yanî tiştê ke min xwest ez bêjim ev e û dubare ez serkeftinê ji kar û xebatê we re dixwazim û bi hêvî me heke em karibin yanî Ji her pirsgirêkeke jin re taybet jinê heke çareseriya xwe di qetilkirinê bi tenê de dibînin yan jî koçberkirinê bi tenê de dibînin, karibin heke taybet weke saziya ciwan e ji wan jina re bibe bersiv, ji wan jina re bibe çareserî.